Tu çiye dibistanê? Meytebê. Dersê te çawan in? Wele qerindîne were rast bêje. Bo çi? Qerindîne. Ê te hinekî ew jî ji xwe re kir bax em da rind bibin. Erê em îdare kirdî. Bê îdare kî? Erê piçkekî Türkçe hebe bes e. Piçkekî Türkçe bes e. Tu ji meytebê hez nakî? Hez dikim û hinekî xocê sert davranış be û nê çi ez hez nakim. Ji ber xoceyê tu jê hez nakî. Guhê xwe nede xocê, xoce her tim diguherin. Tu guhê xwe bide dersên xwe lê. Wê rojê deprem bû, vê derê sarsindik bû. Ya niha em ser dersê ne, xoce revê negotiye me jî deprem dibe. Ya xoce depremzede ye jî. Em direve, xoce direve, min got xoca mereve bikeve bin sira. Wexta li destê xwe avite qolê derî got rep. Ket. Eve hewe rê nîşa xoceyî dida. Hema ket. Min got ox te rê ketî. Min girte milê kaş kir anî kere binê masê. Awre reto. Sarsintî derket alan mirdi em derketin. Te ew jî kaş kir da binê masê pişt re tu derketî. Ê xoce hûn hêla bûn te çima xoce nehêla? Me got xoce xoce tu mezin î gerek tu nîşanî me xî xoce nîşanî me nexî xoce direvî. Ema tu ji emrê xwe mezintir î ez ji te re bêjim. Erê were direvî. Min got xoce nereve bira hinekî li ser em paşê birevin. Xoce sor bû aha ketibû ki ketibû şoqê. Hûn şoq nebûn ne? Hûn zarokên gund şoq nebûn? Na me destek girtibû masê destekî me jî hat serê me bû. Hewe pir ba hûn zanan e ha hûn dizanin.